Li her cihekê bin dembaş demê pêşkêşkirina bultena demjimêr şeş û destpêkê de jî ser nûçe. Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê kiryara teroristî li bajarê Nîsê Ferensî şermezar kir. Hikûmeta Herêma Kurdistanê kiryara teroristî ya ku boriya hinardekirina petrolê armanc kir, îdane û şermezar kir. PKK kiryara teqandina boriya petrola Herêma Kurdistanê bi kiryareke serkeftî bi nav kir. Nasrul Harîrî serdana Efrînê kir û jimareyek civîn encam dan. Dubare silav. Penaberekî Rojavayê Kurdistanê li Hewlêr paytexta Herêma Kurdistanê bi guleyeke bê serûber canê xwe ji dest da. Îro li bajarê Hewlêrê penaberê Kurd ê Rojavayê Kurdistanê bi navê Zinar Omer Nasir di encama guleyeke bê serûber de canê xwe ji dest da. Li gorî zanyariyên destê erkê ketine dema ku du malbat li nahiya Binslawa ya ser bi Hewlêrê ve bi çekan bi şer dihatin. Zinar Omer Nasir di cem wan re derbas dibe, ber guleyeke bêserûber dikeve û canê xwe ji dest de. Zinar Omer Nasir xelkê bajarê Dêrkê Rojavayê Kurdistanê ye. Dayik bûye sala 1992 an e. Xêzandar e û bavê keçekê ye û sibe di rêya deriyê Pêşabûr sê merkeb e. Wê bo Rojavayê Kurdistan were veguhastin da ku li zêdên xwe bi xakê were spartin. Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê daxuyaniyek belav kir û tê de êrîşa li ser dêra Notre Dame li bajarê Nîsê Ferensayê şermezar kir. Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê daxuyaniyek belav kir tê de êrîşa li ser dêra Notre Dame li bajarê Nîs li Ferensayê ku di encam de sê kesan canê xwe ji dest dan şermezar kir. Di daxuyaniya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê de wisa hatiye. Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê bi tundtirîn şêwe êrîşa li ser dêra Notre Dame li bajarê Nîs li Ferensayê ku di encam de sê kesan canê xwe ji dest dan û hejmarek kesên din jî birîndar bûn şermezar dike. Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê serbar kir ku ev karê terorî piştî hejmarek ji kiryaran ku sivîlan ji aliyê tendrewên îslamî ve li Ferensayê têne armanckirin tê. Her wiha piştî şikandina rêxistina DAIŞ'a terorist li her yek ji Iraq û Sûriyeyê bi serkirdayetiya Hevpeymaniya Navdewletî ku rola Ferensayê tê de heye, ji ber vê yekê aramî û cêgiriya li Ferensayê rastî êrîş û armanckirinê tên. Di dawiya daxuyaniyê de Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê germtirîn sersaxiyê pêşkêşî gelê Ferensayê û malbatên qurbaniyan kir û got ku em di wê baweriyê de ne ew kiryar rêgiriyê li vîna Ferensayê ji dijatiya terorê û berevaniyê di ber mafên mirovan de nake. Di 29ê vê mehê Dêra Notre Dame li bajarê Nîs rastî êrîşê hat û du jin û mêrek rastî kêrlêdanê ji aliyê kesekî tendrew ve hatin û di encam de jiyana xwe ji dest dan. Hikûmeta Herêma Kurdistanê daxuyaniyek belav kir û tê de kiryara teroristî ku boriya hinardekirina nefta Kurdistanê armanc kir îdane û şermezar kir û got ku ev kiryarin li dijî berjewendiyên Herêma Kurdistanê ne nayêne qebûlkirin. Wek ragihandina destpêkirina şer li dijî Herêma Kurdistanê pkk boriya petrola Kurdistanê ku derbasî Bakurê Kurdistanê dibe û ji wir diçe ta bi Tirkiyê kire armanc. Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî ew êrîşa terorî bi tundî şermezar kir. Di daxuyanîkê de roja pêncşemê 29 oktobera 2020 an pkk ragihand ku ê boriya petrola Kurdistanê Botaş ku di devera Bagokê re li Mêrdînê derbas dibe roja çarşemê 28 oktoberê armanc kir û di encama wê êrîşê de hêla boriyên petrolê bi yek carî hat rûxandin û êrîşa xwe bi operasyoneke heyfhilandinê serkeftî pesend da. Ji alî xwe ve Hikûmeta Herêma Kurdistanê karê terorî yê armanckirina boriyê şandina petrola Herêma Kurdistanê bi tundî şermezar kir. Di daxuyanîkê de Hikûmeta Herêma Kurdistanê ragihand, roja çarşema borî, boriyê şandina petrola Herêma Kurdistanê hatiye armanckirin û di encam de proseya şandina petrola Herêma Kurdistanê hat rawestandin. Daxuyaniyê amaje bo yekê jî kir Hikûmeta Herêma Kurdistanê vê karê terorî şermezar dike û dibîne ev corê kiryaran rewşa herêmê û navçeyê zêdetir aloz dike. Her wiha di daxuyaniyê de hatiye, Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi tu awayî rê nade gef li berjewendiyên wê were kirin û dest bi qotê xelkê Herêma Kurdistanê bibirin. Lêkolînên ji bo eşkerekirina encamderên vê êrîşê jî berdewam e. Roja Yekşema borî 25 Oktoberê jî dema ku hêzên Pêşmerge xaleke leşkerî li gundê Şihiyê ava dikirin, çekdarên pkk êrîşê hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê li devera Nehlê ya ser bi bajarê Akrê ve kir û di êrîşa xwe de çekên RPG û doşka bikar anîn û tevlî amadebûna hejmareke mezin ji Pêşmerge li deverê, Pêşmerge tu bersiva wan neda û ragihand ku ew naxwazin şerê pkk bikin û bersivê wek êrîşa li ser wan hatî kirin bidin. Wekû çawa biryara Serok Barzanî û Desthilata Herêma Kurdistanê bi redkirina şerê birakujiyê heye û pêşmerge çekê xwe li himber pkk nahilde û şerekî wisa durist nake. Beriya çend rojan jî pkk li himber rêkeftina Herêma Kurdistan û Hikûmeta Federal ya Iraqî bi derxistina grûp û çekdarên nerewa ji Şingalê bersiv da û got ku ew ji Şingalê dernakevin û ew ê hêzî jî ji bo wê yekê bikar bînin tevlî ku xelkê Şingalê ji pkk û kiryarên wê û revandin û leşkerkirina zarokên Kurd yên Êzîdî bêzar bûne û bi dehan xwepêşandan ji bo derketina pkk li dar xistine. Her wiha ev e demeke pkk û ragihandina xwe dest bi êrîşeke tund li ser Partî Demokratê Kurdistanê kiriye û bi gotegot û propagandeyeke dûr ji rastiyê hewl dide heval û alîgirên xwe li dijî Herêma Kurdistanê û bi taybetî partî gur bike. Gelek çavdêr û şirovekarên siyasî dipirsin, ji ber çê teqandina boriyên petrola Herêma Kurdistanê di vê demê de hat, tevlî ku ev demeke dirêj e ew borî heye. Her wiha dibêjin, pkk bi van êrîşên xwe dixwaze Destkeftinên Kurdistanê ji nav bibe û şerê medyayî û êrîşên pkk wek ragihandina şer e li dijî Herêma Kurdistanê. Lê Herêma Kurdistanê jî beriya çend rojan ragihand û tekez kir ku ew şerê birakujiyê red dikin, lê bi tu awayî qebûl nakin aştî û aramiya Kurdistanê were armanckirin û têkdan. Pkk di daxuyaniyekê de dempêdan bi wê çendê kir ku boriya hinardekirina petrola Herêma Kurdistanê teqandiye û ew kiryar bi serkeftî bi nav kir. Ragihandina pkk di daxuyaniyekê de ragihand ku Yekîneyên Parastina Gel kiryareke serkeftî li dijî Herêma Kurdistanê encam dan weke ragihandina pkk danpêdan kiriye ku li devera Bakok ya ser bi Mêrdînê ve boriya petrolê ya ku nefta Herêma Kurdistanê bo cîhanê hinarde dike teqandiye. Belê temaşevan nêje ez ê vê mijarê mijara armanckirina boriya hinardekirina nefta Herêma Kurdistanê li gel jimareyek mêvan gotûbêj bikim ku ew jî Xanim Kurdê Bedro Çalakvan wereha Mamoste Mustafa Cuma endamê Polîtbûriya PDKS û li gel Xanim Newroz Bêjo çalakvana siyasî û li gel Mamoste Şêro Sivûk çalakvanê siyasî gotûbêj bikim. Xanim Kurdê zir cem te dest pê bikim. Dema ku pkk teqandina boriya hinardekirina nefta Herêma Kurdistanê bi kiryareke serkeftî bi nav dike, çi wateyek ji vê siyasetê re tê yan ku armanca wê çi ye? Destpêkê berî her tiştî ez dixwazim di vê roja xembar de serxweşiya malbata malbat û miletê Kurd yê Doktor Necmedîn Kerîm bikim ku yek ji endezyarê rapirsîna giştî ji bo serxwebûna Kurdistanê bû sersaxiya miletê Kurd û malbata wî dikim û xêrhatinê li we û mêvanê we û hemê bînera dikim. Vê êrîşa gil ser van boriyê petrolê û ne cara pêşî êrîş dike. Baweriya min di PKK ev 42 sal daholê şer li himber Kurda lê dayê. Dahola şerê gê Kurd bike alava Kurd bikuje. Yanî Esmankî û Mehmûdkiya. Berê hebû dijmin di melevanî di nezaniya miletê Kurd dikir Mehmûdkî û Esmankî di serdeman û di bişiyarbûna xelkê Kurd ji bona yanî û pêşdeçûna bizava rizgarîxwazî netewî bi taybet li Kurdistana Bakur wek perçê mezin hizrê apoçiyetê hat bû wek çeperê li pêşiya vî miletî di şerê miletê Kurd û bizava wî rizgarîxwaz bike. Ji ber wê jî yanî di baweriya min de ne îro doyî ê min bi xwe ez dihisim ez xwe dicûm ev ji not û yekê de ez dibêjim PKK şerê Kurdîniyê dike, şerê Kurdewara dike, Kurde Kurdperwera dike, şerê Kurdistanê dike. Ji roja ku PKK hatî damezrandin heta îro bera destkeftekî ji bo Kurda bîne li kîjan perçeyê Kurdistanê be. Li her çar perçeyê Kurdistanê ev jî êrîşa ser vê boriyê petrolê vê pêvajoya hestiyar de ku korona heye, nirxê petrolê daketiye, rewşa giştî a cîhanî gelekî krîtîk di warê aborî de, PKK tê boriyê Herêma Kurdistanê got ratibê yanî hîn ew nekokiyê butça herêmê di nav herêmê desthilata Herêma Kurdistanê û desthilata federal de heye, di vê pêvajoya hestiyar de PKK ne PKK dike. Ez tim dibêjim ne PKK yê. Ê ku PKK dilivîne îro bêtir ê ku wana dilivîne di vê 9-10 salê dawî de bêtir pasdaran e, bêtir ergenekon e, biryar ji watê PKK tenfîz dike û ji ber wê jî erê wela ser dikevin ne jî îro do di ser dikevin li hember Kurda li berjewendiyê dijmin. Ji ber wê jî îro ez tim dibêjim ev henasa azad li Kurdistana Başûr gê piştevaniya çi Kurdê heye li ser axa Kurdistanê li dervî Kurdistanê dike berjewendiya wî de zirra kurdewarî bi kê re hebe hebûna Kurdistana Başûr û parastina wê henasa azad di berjewendiya wî de ye. Bi heme tax û diyanet û mezhebê xwe ve parastina Kurdistana Başûr parastina siberoja Kurda bi giştî ye. Ji ber wê jî êgî PKK rê dike ku wan tevcîra wan boriya bike, ji ber ku zane li em bixwazin nexwazin rola ekonomî aborî gelekî xurt e û siyaset heme ev siyasetê ku tên gêran heme li ser aborê ave dibe. Ji ber wêna jî PKK tê li wê xala hestiyar dixe da zerarê bigîne Herêma Baş e xanim Kurdê te di nava gotinê xwe de xanim Kurdê. Şerî gi ev 40 tiştek sal lê dixin hember Kurda gişî. Kerem. Belê te got ku PKK di siyaseta xwe de serkewtî ez dixwazim bes di wir de careke dî carê mencem te tu ji min re bidê xuyakirin ji ber çi jêdera serkeftina PKK çi ye ku cem gelê Kurd jî wekin bêjin aliyekî ne cihê pêşwaziyê yanî aliyeke xwe ferz dike ji ber çi ser dikeve ku dihat me cem te tê bersiva min dê mamoste Mustafa Cuma ez ê berê xwe dime cem te beriya çend sal e her ew boriya neftê bû her li ber destê PKK bû ji ber çi wî demî nedihate teqandin ji ber çi dema niha de PKK piştî gotina Cemîl Bayik ku wê êrîşî ser Herêma Kurdistanê bikin dest bi teqandina boriya neftê kir û boriya neftê di nava xaka Tirkiye re derbas dibe. Dema ku Tirkiye em bêjin ew borî tê teqandin, PKK bi azadene vî karî dike. Çi wate yek carê tê û ji ber çi PKK dema niha de ew borî teqand? Mamosta Mustafa? Mixabin ev partî roja hatê damezrandin te roja îro xwedkarê kurdiyatê de nedîtiye, ne tevlî karwanê kurda ye. Partî ki her dervayî kar û barê kurdî bû, dervayî planên siyasî kurdî bû, dervayî yanî berjewandên gelê kurd bû. Her partîkî cida bû, xwe cida didît. Xwe didît yanî ew ew bi tenê xwe. Siyasetê dizane, ew bi tenê xwe dizane her tiştî ava bike, xeyrî wî kes tiştekî nizane. Ji bo wilo xwe di ser her kesî re dît. Mixabin yanî ev jî yanî wek nezayekî tenayî ye ku yanî wextê partiyek îdeolojiya ku wî taybet hebe, ew îdeolojî jî rojê îro têk çûye teban. Wek min berî du roj nivîsîbû yanî ji ji feşelekê çûye feşelekê. Ji ber vî sebebî îro îca karê çewt, karê xerab, karê ku têkeve berjewendên dijminê Kurdan ne di berjewendê Kurdan de diçe wî karî dike bi rastî. Wa dibêje yanî ew teqîna hanê ji bo wa borên naftê wî kiriye bi hate naskirin gor yanî daxuyaniya bi Encûmena Parastina Kurdistanê ku no ewna tevlî hinek proje û planên dijmina daye ne bes teqîna ji bo kuştin û ji bo dîplomasiya bikuje ji bo karê gelek xerabtir bike. Eva tesîra wê gelek selbî ye li ser Kurdistana Başûr. Kurdistan îro yanî haleyekî wek dewletekî kurdî ye, rast e girêdayî bi hikûmeta merkezî ve hinek serbestiya wê heye, îstîqlala wê yê siyasî heye. Yanî ev partiya hanê di rojê îro de tê vî karî dijî Başûr dike. Plana dijmina ye, muekked a dijmina ye. Çê nabe yanî partîkî kurdî Bi vî rengî hanê îro dakeve meydana kar û bêje va ez vî karî dikim, ez peqînê dikim, ez ê kuştinê bikim. Yanî eva tiştek tiştekî kurdayetî tê de nîne bi rastî. Mixabin ez bêjim ev partî bi vî rengî hanê berdewam bike wê hîn xerabtir bibe, wê bîtir têkeve destê dijminan. Ji ber yanî hizbekî îro di feşelê de, hizbekî îro li paş ketiye, îro dervayî sefa kurdî ye. Ji vî sebebî jî wê bîtir bê girêdan bi berjewendê dijminê kurdan. Baş e Mamosta Mistefa. Belê. Mamosta Mistefa. Belê. Te got ku eger pkk di vê rewşê de vê siyasetê berdewam bê, rewş wê xirabtir bibe. Ez bi hêvî me bes tu heta cara duê veger me cem te tu bersiva vê pirsa min bidê. Tu dibêjê xirabtir bê ew rengê xirabbûnê wê çi bê? Xanim Newroz ez ê bira xwe bidime cem te Newroz bêjo. PKK di çi astekê de heta ku gefa şer li gel Herêma Kurdistanê bike? PKK kî li pişta wê ye heta ku bi vî zimanê ha zimanê gefê êrîşî Herêma Kurdistanê dike û yekem Karê ku niha kirî teqandina boriya neftê bû ya ku nefta Herêma Kurdistanê hinardeyê welatê cîhanê dike û di heman demê de ji ber çi pkk cihê ku lê bê berdewam xirabî lê ye, Şingal bo nimûne. Kerem ka. Belê dem baş ji bo te û bînerê te û mêvanê te Kak Zinar. Gelek spas. Di nerîna min de pkk îro bi rewşek gelek zeîf derbas dibe. Û xuya dike em hemû jî dibêjin siyaseta Amerîka a li deverê û Rojhilata Navîn a gianan bi çavê xwe dibînin dixwazin pûç bikin ew mîlîşiyatê Îranê ê li deverê wana bi rê ve dibin û siyaseta Amerîka gelekî bi serokatiya Trump de fişarê gelekî li Îranê dike û ev siyaseta wayî ji derve xuya dike li Sûrî û li Iraqê û taybetî li Herêma Kurdistanê em dibînin nakokî gelekî di naqaba Herêma Kurdistanê û Bexdê de hene. Nerîna min de pkk ev yanî ev karê qirêj ana kir û ev boriya aborî a Kurdistanê teqand. Nerîna min de yanî biryar xwe a dijminayê bêtir Îranî wana vê demê birêve dibin wek xwişka Kurdê jî anî ziman dixwaze Kurdistanê dorpêç bikin ji aliyê aborî ji aliyê siyasî me dî dema Kerkûkê hat dakirin û wana bi xwe jî got çend destên serkirdayên PKK bi xwe jî tê de bû mebesta min dema Kerkûkê hat dagirkirin xwestin Kurdistanê zeîf bikin û bi rastî jî dema Kurd Kerkûkê hat wêrankirin û talankirin û ket destê dijmina taybet Heşda Şabî xwestin mebesta wa pê Kurdistanê zeîf bikin. Rêkeftina Şingalê jî em dibînin yanî nemre yek li dijî wê îro PKK derdikeve. Ji ber çi PKK li dijî vê rêkeftina Şingalê derdikeve? Ji ber ku ew bi xwe jî dizane ge ev rêkeftin here serî Tu şoxlê û karê pkk li Başûrê Kurdistanê namîne. Ev partî, partî hatî avakirin li ser. xwîna Kurda dijî. Ji ber vê yekê tu rola wê ê min di nerîna min de wê nemîne ji ber wilo li dijî vê rêkeftina han derdikeve. Dixwazin Herêma Kurdistanê yanî ji aliyê aborî û siyasî dorpêç bikin di nerîna min de û ev jî kiryarên dewleta Îranê ye. Baş e xanim Newroz û dubare vegerime cem te bi min re bimîne. Mamoste Şêro pkk di dema niha de dixwaze rewşê, bêguman rewşa Herêma Kurdistanê berev çi aqarekî ve bibe, dixwaze Herêma Kurdistanê rastî çi çarenivîsekê bibe? Mamoste Şêro? Belê spas kak Zinar, spasiya te dikim û spas ji bo Ark TV û temaşevanê Ark TV û berî her tiştî ez jî dixwazim wek xwişka Kurdî ez bigihînim miletê Kurd sersaxî ji bo miletê Kurd ji bo koçî dawîkirina yekî wek Muhafizê Kerkûkê yî Necmiddîn Kerîm rehma Xwedê lê be. Belê em dixwazin em gelek nuqta vegerin kak Zinar lê bi serî de em dixwazin em dîsa bêjin ez bi mêvanê xwe re wek dibêje ez bi wan re mitefiq im ez bi wan re jî tekez dikim rastî divê em li her tiştî vegerin em li Îranê vegerin. Pirsgireka me di vê dekê de problema me nî mezin bûye Îran ne tenê pkk yê û hevalbendên pkk ne li Sûriyê jî yan jî li Başûr yan jî Rojhilat û li Bakur. Kak Zinar di van demê dawî de întixabatê Amerîka nêzîk dibin, Joe Biden heger were hevalê Kurda yê, hevalê taybet ê merceya Kurdî, hevalê şexsî yanî ê Serok Barzanî yê. Ew gelek guhertin wê çêbibin di meselê Rojhilata Navîn de, xarîta wê de, Îsraîl û elaqatê wê bi dewleta re, xweşbûna elaqatê yê bi dewletên derdora wê re. Naxwazin ku Kurd wek Îranê, wek pkk naxwazin ku Kurd cihê xwe di vê wek dibêjê neqşa nû a Rojhilata Navîn de bigirin. Ê ku Kurda temsîl dikî yek tenê yî ew jî Cenabê Serok û Partiya Demokratî evaya rastiyekê ew dixwazin ku Kurda dîsa bêpar bikin wek Sykes Bîko dîsa jî 100 salê din em Kurd bêpar bimînin û em bimînin tenê em şoreşa vêxin û xwînê deynin û ew bikin. Ev yek ji wan sedemayî û ji bo girê ji ber Îranê neyê girtin ji hundirê Şingalê jî dernekeve. A din kak Zinar dîsa jî ez dibêjim Îranê yî ji ber wed'ê aborî ê Îranê pir xirab e. Îran wana bi rê ve dibe dixwaze çima divê di vê dema hanê de wê herin li xeta betrolê xînin. Ji ber ew xeta betrolê ji Kurdistanê tê yanî qûtê miletê ê Kurdistanê yî ê Kurda yî û Îran jî gelek uqûbat hatine ser ew xeta betrolê wextê gi sekini wê mehkê bi kêmanî bisekin yan du meha jî heya dîsa bi kar bê gelek problemê wê hene. Di vir de wê hinganê dewleta Tirkiyê jî û dinya jî ê ku betrola Kurdistanê dibirin mecbûr li li betrola Îranî vegerin di vî wextê hanê de yanî wek kesril hisar ser Îraniyayî ji bo betrola wan bê firotin berê boriye wan cahiz in û di riya Tirka re ew jî berê difirotin û ji xwe gelek xitûtê taqa hene li wê dike ê Rûsî hene ê Okraynî hene ê Azerbaycanî hene ê hema hene Tirk jê îstîfade dikin çima neçûn yek ji wana tevcîr nakin çima wê herin û bên her salekê yan her du sala wê herin xetê Kurda tevcîr bikin. Di vê dikê de gelek pirs tê kirin gerek miletê wan, hevalbendê wan jê fêm bikin ku ev bûne destekê Îranê û tenê sîlahê xelkê ne tenê wextê ku tê xwestin ji xelkê re şer bikin, ji xelkê re mala Kurdan xera bikin û Baş e mamoste Şêro dubare bigerime cem te. Xanim Kurdê dema ku te digot PKK ango pirsa em ew bû PKK te got siyaseta xwe de serkeftiye. Ez dixwazim jêdera wê serkeftina PKK pişta PKK tê bêhtir bidîya xuyakirin. Ew ecendayên ku PKK bi cî dike çi core ecendayên ferman ji PKK re ji ku derê tên? PKK dema ku hatî damezrandin heta weke niha çi pîlan li dijî Kurdan bi cî kirine? Ez ê destpêkê serborekê xwe yî taybet bêjim. Belê. Û yek ji bingeha yê û dûre ez ê herim bingehê esas ê PKK çawa serkeftinê tîne çi rengê. Di sala 1990 de ez taban nav me û Apoçetê di gelekî nekokî hebû evî cum'a min got bera navê min Kurdistan bi navê min e. Navê min Kurdistan tim xarta Kurdistan berî ana bi zîvî hîn hîn PKK çênebûbû hîn Cemîl Bayik û serkird û damezrênerê PKK nizanîbûn peyva Kurd heye wê çaxê navê min bi zîvî di min çêkiribû di skra min de bû. Min got bera Kurdistan digot na, min got bera Kurdê bigot na ev navê te ne çê nabe te divê tu navekî Herekî deyne ji bo gi wek gi ana dikin her tişt tas winda ye. Mûm min got bera mîdya bi go heye, min got bera mizgîn bi go heye. Navik hebû ez jê bi tirs bûm. Min got bera hekkar bi. Hekkar qebûl kirin. Xweskan bikira heqqa, hexxar, hexxar. Bûm ez hatim yek ana ew û hevjînê xwe wê çaxê hevala min bû, ana hevala berjewendiya xwe ye. Û ew heqaeqa ji min bêtir zane. Got ev çi nav e, xwe ji nav aciz kir, ev çi nav e hekkar. Min got ka wata wê fêm bik dûr e. Hîn jî ana piştgiriya wa dike, ew mêrê xwe her du. Min got hilweşandina koledariya apoçiyetê rêzdarî ye. Li min nerî, got keçê bi Xwedê wê apoçî bi ser ket. Ez ana navê wa Pirs jî ev e xanim Kurdî, pirs jî ev e. Deqeqê. Ev yek ji bingehê bibore, yek ji bingehê ez bersiva wanê wilo didim, wextê ki tu di mejiyê xwe yî şiyar û mejiyê paşîn lawe'yê xwe de tu bêje ew ê bi ser keve, evaya dibi bingeh. Dibi bingeh tu cezba wê serkeftina wan ev ji hêlê me kurda de. Ji hêlê din de ê ku PKK çêkirin û ê gi apoçiya çêkirin û her ji damezrenê damezrênerê PKK ê go ana li dervî PKK ne, dibêjin bê çilo dibê çawa em bûn apoçî, çawa em bûn apoçî. Kê ew çêkirê? Li Yalçin Kuçuk guhdarî bikin. Bê Yalçin Kuçuk dibê PKK çêkirina destê min e. Yanî ê go PKK çêkirin Ergenekon bi hêzê tarî bi bi piştgiriya Îran û van dewletê serdestî Kurda ê ku Kurdistanê dagîr dikin, helbetê ev dewletana bi sedsala dewlet in, şiyanê wan hene, dezgehê wan hene, lêkolînerê wan hene, siruştiya Kurd nas kirine, zanin bê bê çawa wê melevaniyê bikin, di hestê Kurd e. Ê kurdperwerî wek melevanî pkk di hestê me kurdperwera li perçê Kurdistana ser bi Sûriyê ve melevanî di wî germaya me welatparêziya me dikir û em kişandin û ev ê ku pkk damezrandine ew dezgehê hanê zanin çiqa kurd nezan bi hewqasî bêtir dikarin melevaniyê bikin û hemû rê û rêbarê gi kurd şiyar bibin hewl didan gilê bigirin û PKK ana tiştê gi dike yanî em dibînin kurd dajo meselen ana li Kurdistana Rojava wek gi dibêjin gi navê wê navê Kurdistan rakirine xelkê me êdî dibêjin biner pîlanê ê gida tînin. Yanî bala xwe bid pîlanê Ergenekonê û Îranê û der. Dibêjin Rojava her programê dewletê Ewropî biner gi behs dikin behsa Kurdistanê nakin. Pkk Rojava danî Kurdistan têk bir. Kî vî pîlanî datîne? Ergenekon datîne. Ne cimeayê gundî gi serê xwe ji nigê xwe nas nake. Ne qere çiqmaqê gi çiqmaqê wî na destê wî dû bes li ser tilfizyona çiqmaq tehdîda didi miletê kurd nadid didi tirka ji tirka re dibê were û dibê ez ê bêm we bişewitînim û tenê kurd dişewite. Ê gi vana dimeşîne Ergenekon e. Ê gi vana dimeşîne dewla tarî a Îranê ye a Tirkî ye. Ev hêzê tarî siruştiya me nas dike. Nezaniya me û atifiyeta me û hestê me nas dike. Zane em yek ji me re li daholê xwe Kurd meselen dema ku Kurd û Kurdistana serbixwe û azad û yek perçe ez yek ji wa bûm ê ku pê hat xapandin ma eno di di perçê Kurdistana Rojava de li herêma Cezîrê yanî li gor wê serdemê ez ê piçekî min dixwend lê ew hestê min ê kurdewarî Ew navê min gi Kurdistan bû, gi malbata min hîn ez wil ko biçûçik bû ji mir digotin wextê gi min mekrohîk bikira digot heyfa vî navî ez ba ma ya apên berzan ba. Digo heyfa vî navî. Em bi wî rihê xwedî bûn. Baş e xanim Kurdê ez ê ez ê dubare vegerime cem te xanim. Mamoste Mustafa birê xwe bidime cem te. Bêguman PKK hat Şingalê dê û ew siyaseta te got ku berdewam bibe êrîşkirin ser Herêma Kurdistanê. Dixwazim tu bidê xuyakirin ji ber Rojavayê Kurdistanê û Şingal yek sinûr in, hevsinûrî ne. Çi ziyan ango rewş wê bi çi rengî xirabtir bê li Herêma Kurdistanê û li Rojavayê Kurdistanê wê bi çi rengî xirabtir bê yan jî berûva jî? Lê ez ez jî wek birader û xwişkê ku deng kirin ez dibînim plana Îranê ew a sereke ye bi nisbetî pkk. Lê pkk Pkk bi rastî ne bes Êran di nav wê de ne bes Êran wê bi rêva dibe. Îstîxbaratên gelek dewletên herêmê li pişt wêna ne ji bo ku wêna ji xwe re bi kar bînin her alîk gor berjewendiyê xwe. Li vir piştî îtîfaqiya bi Sincarê çêbû Yanî dihat naskirin pkk hinekî wê qels bikeve, wê zeîf bikeve lê yanî karê wê gerek li wir nemîne ku hikûmeta Iraqî ceddî bê di vî warî de bi pêşmerge re, bi hikûmeta Kurdistanê re ku wê rêkeftina ane bi serî bike. Pkk dive ji wir dere. Îca pkk di vî warî de zeîf dikeve. Pkk her tiştê xerab jê were îca wê bike. Eko berê hinekî hinekî rengekî siyasî dida hinek karê xwe, bawer im îcar rengê xerabtir wê were ser karê pkk. Wê destêwerdana wê li Rojavayê Kurdistanê wê xerabtir bibe. Wê ez wilo bawer im ha wê bi hêzayetiya xwe têxê wê mîzana ku diyaloga kurdî-kurdî ila xerab bike, nehêle bi serî bibe. Wê gelek karê dîn li alîkî wê bi Heşda Şe'bî re bibe yanî parçeyek ji Heşda Şe'bî planên wê bê meşandin. Ew planê ha jî hemû dijê Kurdistanê ne, Kurdistana Başûr û hemû parçeyê Kurdistanê. Ji ber îro pêşketina her parçeyekî Kurdistanî li ber dijminê Kurdan yanî wek nemûneyeke no li hundirê wê jî wê vegere. Ji bo wilo ez bawer im. Mamosta Mistefa tu dibêje pkk wê her kar bike da ku danûstandinên kurdî kurdî bi ser nekevin. Dema ku danûstandinên kurdî kurdî ser nekevin çi metirsî li dûv heye? Metirsiyekî mezin li dû heye kak Zinar. Yanî tu zanî îro ev wek ûmdiyakî ye li nav gelê kurd li Kurdistana Sûriyê. Ew danûstandina hanê li çav xelkê ino ba Kurd dibin yek, Kurd helwesta wan helwesta wan e siyasî dibe yek, yanî xwe didîtin ino hemû piştgirê wê danûstandina han in ji ber musteqbelê pirsa Kurdî yanî bîtirî nîvê wê di pêşketina wê diyaloga hanê de yanî ji ber ku berjewendiyê gelê Kurd Pê tehqîq dibûn bi rastî. Li vir ez bêm yanî eko pkk yanî vê meselê xerab bike ev ya kelema a tewrî xerab e ku ku wek wek singê hanî tewrî mezin di danûstandina kurdî kurdî de tê kutandin û nahêle bi serî bibe nahêle bi serî bibe yanî teferrûc çêdibe li vir yanî alîkî tenê wek xwe dibîne bi aqilê han Wextê tenê ji bibîne wê bîtir têkeve destê pkk wek carê berê wê xerabtir bibe ji bo Rojava. Fe ez umdiyakî baş dibînim di wê danûstandina han de ku ew tefahum navbênê her du aliyên siyasî Encûmena Niştimanî Kurdî û rêveberiyê de hekum serî bibe bi rastî nîviyê mişkîla Kurdî serrast dibû. Nîvê dî jî ji karê kurdî re dibîne ku karibe xwe bide ber û piştgiriya wê bike û karibe pêş bixe bi rastî. Li vir ez bêm îro tiştek heye dijminê kurdan yanî ne mumkîn e yanî kes xwe em qolayî vê meselehane nenêrin wela di vê lehza ku ew îtîfaqa Sincar çêdibe, hinek tefahum nabêne hikûmeta Bexdad û a Kurdistanê çêdibe ji bo ew pêwendiyê wan nabêne hevdu da serrast bibin. Pkk dibê kelemek ji nuh ve tê dikeve vê meselehanê, teqînê çêdike, tê gotin wê kuştinê bikin, wê dîplomasiyan birivînin, bikujin. Yanî îşê tewrî mezinî xerab bike ku pê simeta Başûr xerab bike, pê simeta hikûmeta Kurdistanê xerab bike. Yanî ez bim pkk li vê dê bûye destikek ji Êran re û ji hinek cîhatê dî re ji bo ku yanî her tiştên ji bo Kurdistanê ku îro pêk tên. Dikaribe di wê de bisekine û xerabî li pêşê ava bike. Baş. Kak Zenar, yanî mesele bi rastî gelek zelal e di vir de, yanî em zêde naxwazim ez pê de herim ji ber agahî û tişt gelek hene. Meriv naxwaze her tişt dakeve meydanê lê îro xerabîkî yanî dijmin li dû vê meselê ye. Lê edatê wê na, destikê wê na ê ku bi vî karê hanê rabe pkk ye. Baş. Xanim Newroz dema niha de pkk çima tirsiyê li ser Herêma Kurdistanê, li ser Rojavayê Kurdistanê, li ser Kurdan doza wan durist dike dema niha de bi vê siyaseta niha, bi vê siyaseta ku weke hûn dibêjin û her çend mêvanê bultenê jî dibêjin pasdaran Ergenekona Tirkiyê wan bi rê ve dibe pîlana wan û metirsî niha li ser ew metirsiya li ser Herêma Kurdistanê çi ye? Di nerîna min de Kak Zinar pkk dixwaze îro ew destkefiyê li Kurdistanê têk bibe. Yanî em bêjin nebêjin îro Kurdistanê teqrîben hema dewletek azad e û îro Başûrê Kurdistanê bûye motkeya azadiya gelê Kurd. Yanî em bêjin nebêjin îro Kurdistanê kelehekî ji bo cihê Kurdistanê, ji bo Kurdan, ji bo hesta me yî netewî, ji bo miletê Kurd yanî em wek hêlînekê ji xwe dibînin. Pkk jî naxwaze ev destkeftiyê Kurdan li cihê xwe bimînin. Ji ber wilo nerîna me wê her tiştiyê xerab bike ji bo va destkeftiyê Kurdan ji dest bibe. Û ji ber vê yekê jî her kesê Kurd îro jê tê xwestin Kurdistana Başûr biparêze wek em çawa çavê xwe diparêzin ji me kesên Kurdperwer tê xwestin em Kurdistanê biparêzin. Di nerîna min de wê tiştin ji bilî vêna jî wê pkk bike û heta jê bê jî ez di wê bahweriyê de me wê tiştin xirab bike da ku pêşmerge û hikûmet û serokatiya Kurdistanê Eger heye şer bikişîne durist bibe? şerekî birakujiyê. Eger heye? Eger heye şer durist bibe xanim Newroz? Keko evana li ser xwînê jiyan dikin yanî dema ew yanî li ser vêna hewl didin di Kurdistanê bikişînin şerekî navxweyeyî ji bo ku têkeve nav şer mijûl bibe. Em ji bîr nekin pro. Ze xanim Newroz dengê te hate qutkirin. Mamosta Şêroz berê xwe dime cem te. Bi nerîna te niha ku pkk ji Şingalê derkeve ango ev plana niha bi cî bibe çi metirsî li ser weke herêm heye heman pirsa ku marastê xanim Newroz kirî di heman demê de Rojavayê Kurdistanê pkk niha çarenivîsayê berev çi eqarekê wê biriye ji ber ku eger pkk Şingalê derkeve û hikûmeta Iraqê kar ji bo derxistina wa ji tevaya Sinûrên Iraqê û hikûmeta Herêma Kurdistanê ji wa derxê. Yanî çi metirsî ser Herêma Kurd ser Rojavaya Kurdistanê heye? Eger heye ku Tirkiye careke dî êrîş bike der encamê siyaseta PKK de? Bil'ekis kak Zinar, ana heger pkk ji hundirê Şingalê derket bi wan qewanîn yan bi wan îtîfaqiyatê di navêna Kurda, Kurdistan û Iraqê de û mubareka Amerîka û û hêzên dewletî û ew de ew ji ji berjewendiyê Rojavayê Kurdistanê yî. Hinganê wê pkk di hundirê Rojavayê Kurdistanê de wê lawaz jî bibe, wê kêm bibe, ji ber xurtbûna wan bi ser hev ve ne Şingal, Rojavayê Kurdistanê û û pkk bi hevdû ve bi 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 rengekî dîrekt bi hevdû ve girê dide. Derxistina wan a ji Şingalê Tenê ji berjewendiyê Rojavayê Kurdistanê yî êdî nema tesîra pkk wilo li ser Rojavayê Kurdistanê dimîne, wê çaxê em ê karibin pkk jî ji nav xwe derxînin û wê derkevin, çawa Şingal derkevin wê ji vir jî derkevin ne bi kêfa xwe. Hinganê bêtir rê ji ber dewleta Tirk û Erdogan û mirtezeqê wê tê girtin gog welatê me dagirker bikin. Nuqta din kak Zinar ez dixwazim bêjim te gava din te te anî ziman gotina Cemîl Bayîq û êrîşî ser Kurdistanê ew bike dibêje şîretê me guhdarî nakin ew bi rastî ne şîretê wî ne şîretê Îranê ne çima Kurd li şîretê Îranê guhdarî nakin Çima Kurd xwe nakin wek pkk û nabin wek Hizbullah û destekê Îranê di deverê de? Ji ber berî ana mişter anî ziman kak Zinar, di di Rojhilata Navîn ew guhertinê ku çê bibin yek ji wan Îsraîl û Iraqê ana nêzîkî hev dibin. Heger Îsraîl û Iraqê nêzîkî hev bûn kak Zinar, Hinganê Kurdistan a gelekî wê fêdê bike Kurdistan hundirê Iraqê xerab e, hundirê Iraqê problem hene, şîa xwe bi xwe li hev nakin, partiyê wan pir in, ew in gelek astengî tê de hene. Wê berê Îsraîl û şerîkatê wê û perê wê û ew ê berê xwe gelekî bidin Kurdistanê. Yanî em ê Kurd em ê bi eşkere teamilê bi Îsraîl re bikin bêtirs û meselê aborî, meselê sîlah, meselê ew wê gelek Kurd bercewendiyê xwe jê bibînin ji meselê eleqatê Iraq û Îsraîl. Ji ber vê yekê dîsa Îran nahêlê rastê Ergenekon jî bi dû de yî, rastê dewletên din jî bi dû de yî. Bes tiştê ana got çêdibe kak Zinar bi taybet bi taybet îtîlaatê Îranî û îstixbaratê Îranî ew nahêlin ku ev devera hanê aram bibe û pkk jê derkeve. Ji ber derxistina pkk wek ti Hizbullah ji Lubnanê derxe, wek ti Hizbullah ji Yemenê derxe, wek ti Hûsiya ji Yemenê derxe, wek ti Hizbullah ji Sûriyê derxe. Pkk destekê wê yê û kêra wê li ser histê me Kurdan e. Û em jî Kurd em bîr nabin yanî wek rewşenbîr, wek însanê zane, wek ew yanî em nafikirin ku felsefek ji pişta pişta behrê hatî felsefayê xelkê yî a yekî navî Moray Bokçîn e ew ê hanê felsefek dixwazê ku însan û heywan û gîha û ew tebîet giş bi hevdû re bikin yek ewana dixwazin vênaca bînin li ser miletê Kurdî ku bêsînor û bêwelat tetbîq bikin Û di eynî wextê de ca dibînin ku gi Tirk xwe bêtir qewmiya xwe digirin û Îranî jî wilo, Faris jî wilo. Me tenê xwe vê felsefe û îkolojiya bêmane girtiye. Baş e mamosta Şêro. Ez ê dubare bigirme cem xanim Newroz ji ber dengê hate qutkirin. Xanim dema ku deng hate qutkirin me behsa wê çendê dikir me digot eger heye şerek rû bide pkk êrîşî herêm bike şerekî birakujî dirust bê? Keko ne dûr ev kiryarê pkk dike ne dûr gi şerek dirust bibe lê lê hikûmeta û siyaseta û diplomaseta cenabê Serok Barzanî dihêle em dûrî vê şerî bikevin. Lê pkk hewl dide di Kurdistanê têxe şerekî navxweyeyî ji bo ji dinyayê û xelkê re bêje ino va li min dixin. Lê ji ber vê yekê ez dîsa dubare dikim, di riya kenala we re em dibêjin gerek Kurdistanê bê parastin. Ana kak Şêroskok jî anî ziman dema di pkk ji Şingalê derkeve tu rola pkk di nerîna min de li Herêma Kurdistanê gişî namîne, wê bandor li Rojavayê Kurdistanê jî wê nemîne. Ji ber ku em bêjin nebêjin îro beşê Pkk li Rojavayê Kurdistanê PYD yê di nav PYD de jî beşek heye girêdayê yanî bi rengekî dîrekt bi Qendîlê ji ber wilo ana nahêlin ev lihevkirina di îro Kurdê Sûrî li hev bikin destê pkk bi xwe tê de ye nahêle em li hev bikin keko ji ber ku pkk fêr nebûye destê xwe bide kesî eger destê xwe bide kesî jî divê çengê me jê ke ji bo em hemû li bin bandora wê de jiyan bikin. Ji ber vê yekê divê em hemû li dijî vê partiyê derkevin, em proja xwe Kurdî netewî biparêzin, li pişta Kurdistanê bisekinin. Pkk fêr nebûye girêkeftina bi kesîr girê di ji ber wilo ez dibînim li derketina pkk li Şingalê wê bandorek gelek erênî li Rojavayê Kurdistanê jî bilîze di nerîna min de ji ber ku wê şikestinek mezin bîne. Ji ber vê yekê em hemû piştgirtiya rêkeftina Şingalê û navbera Herêma Kurdistanê û Bexdê dikin kak Zinar. Baş e xanim Kurd ez dubare berê xwe bidime cem te. Madam xuya ye ji hemû aliya siyaseta pkk çi core siyaseteke ji kî dirê tê birêvebirin, ferman ji ku dê tê pêkirin. Ji ber çi xort û lawên Kurd yê ku xwer 18 salî wan dibin gelo di wir de wa bi çi rengî perwerde dikin? Dixwazim tu ji vir vê ji min re bidê xuyakirin û zelalkirin. Çi core perwerdeyek têne perwerdekirin heta ku fermanê wan bi cî dikin? Biner mamoste Zinar pkk dema destpêk ji wextê gihatiye bala xwe bidin dîroka wê 40 û tiştik sal e. Yanî gereke Kurd ji xwe bipirse ew Kurdê gili rexê pkk Ne yê Kurdê welatparêz, Kurdê welatparêz berê zane. Ji xwe bipirse bo çi ev 40 û tiştik sal e ecindê PKK, projê PKK û pêngavê PKK heme li gel neyar û dagîrkerê Kurda yek in. Li her çar perçeyê Kurdistanê. Ji bo çi li Kurdistana Bakur ewqasa gund têk birin? Ji bo çi li perçeyê me Efrîn li perçê me ji destpêkê heta ana hewqasa xort û keç birin îca di van neh salê han de xitûreta PKK îro di destpêkê de ez tim dibêjim PKK çi kir? Bi wê navê xwe yê Kurdistanî. Ew navê Kurdistanî xefkike. Lazal xefkike. Pkk bi deng, dengê bilind, hemû serkirdê pkk dibêjin em çî me û kurdîniyê bi hev re tune ye. Em ew meselê qewmî me avêtî zibalê tiştekî paşmayî ye. Ew navê pkk Kurdistanî li ji bo wê bi kar tînin ki karibe li her çarperçê Kurdistanê rewayê yanî wek şer'iyetê bide xwe gi lê kar bike. Lê kar bike û wan xorta bi çi rengî li her perçakî pkk dendikê xwe bi çi şandin? Bi destpêka wextê ki gazî serxwebûn, azadî û serxwebûna Kurd, azadiya Kurd û serxwebûna her çarperçeyê Kurdistanê û yekitiya wê na, bi wê gelek xorta xwe li dorê girt. Xwe li dorê girtin, bi wan xorta pkk sêr bê wana pkk kuşt. Ez şahidê li ser im. Şahidê gi du xortê me yî Kobanî hatin, hingî ew tezîb kiribûn, hatin gelek tiştê gi li çiya dibin, xortê me nêzî 50 xortî li çiyê gi çawa ser destê PKK'ê hatine bidarvekirin û di bin siya çi de, di bin siya gi ev xortana hemû jî yanî wek duê xwedî şehade û neqewiyê miletê me bûn û ana malbatê wana mixabin bazirganiyê dikin ez ê gazî wa jî bikim go ino evana girê li çiyê girêdayî Sûrî ne û Ocalan bi Cemîl el Esed re projê Murteda dimeşand di bin navê Kurdiniyê de. Ew xortana wextê gi hatin kuştin va her du xortê Kobanê ji mer bû gelekî deng da li hundirê kampê. Yek jî sebebê gi nakokî gelekî xurt bûn navbera me wa de. Dan min yekî anî ji rêvebiriya a kampê ji te li ser şehîd filan binivîsî min got ez têkelî vê tawanê nabim. Ez ê binivîsînim ino li ser destê dijmin hatiye kuştin. Ew xwe dijmin e. PKK dijminê Kurdayê. Bes dixwest gi em ji histê wana derxînin têxin histê ê gi ew çêkirine. Ino destê artêşa Tirk hatiye kuştin. Ew xortana û xeyrî wana ê ser destê îca artêşa Tirk. Ez tim dibêjim Ehmed Altan belkî do jî min behs kir rojnamevanekî Tirk e. Di 1990 û nizanim çenda de ev gotin tê bîra min el ber bûm got got ti kes fêdê ji vî şerê hanê nake ne miletê Kurd ne miletê Tirk tenê cinêrelatê şer yanî Ergenekon û serkirdê irhabê û ê di navbera wa de fêde dike. Deqakê ew ew xortê gi hatin kuştin bi zanebûn gi çandin ewana bûn bingeh gi pê îro malbatê wana istiqlal dikin îca birak çû birê di diçe û birê din û xweh û ê din û ê din û bi wî rengî hanê berdewamiyê dike. Tev got ez gelek malbata nas dikim. Ew malbatana zanin gi zarokê wa li ser destê PKK'ê hatine kuştin, tev wê jî bazirganiyê îro bi xwînêr dikin. Ez gazî wî wana dikim ê gi di nava PKK'ê de ê got dibê zarokê me şehîd in. Taban gelek jê zarokê wana îro ji bo Kurd û Kurdistanê hatin şehîdkirin. Ez gazî wa dikim derkevin şaria li hember PKK'ê, li hember ev dahola şerî Mehmûdkû û Esmankiya PKK'ê derkevin kolana li hember vî şerê li hember kurdewariya we gi zarokê we ji bo kurdewariyê hatine şehîdkirin. Baş e. Temaşevan nêja bûya em gihiştine dawiya bultenê. Dawî de ji gelek spas ji boy Mamosta Mistefa Cuma endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û gelek spas ji boy Xanim Newroz Bêjo çalakvana siyasî û gelek spas ji boy Mamosta Şêro Sivûk çalakvanê siyasî û gelek spas ji boy Xanim Kurdê Bedro çalakvan. Vê em gihiştine dawiya bultenê. Her şad û bextewar bin.